de dîroka miletên cîhanên de bi hezaran bûyeran hene. Êdî pirtûk nima dikarin wan di nava xwe de hilênin. Hin ciwan pir xemgîn in, biêşin. Her gu salvegera wan tê mirov haştimêne. û demekî bêdengî li ser hemû canên ku hatin dizîn disekine. Lêbûyerên xweş jî hene. Serkeftin, serfirazî û azadî jî hene. Em Kurd jî ji wan miletan e. Lê taybetmendîke me heye. Em girêdayî hêva adarê ne. Çima? Weke hûn dizanin di 21 adara her sal de sersala me tê, Newroz tê. Di dîroka nû de neyarên miletê Kurd hewl didin ku dilê me ji adara me bişkênin. Neyaran çi kirin? Di adarê de ciwanên me li zindanan bicî kirin. Ew kuştin û wendan kirin. Zarokên me bi çekên kîmawî qir kirin. Pîrên me binax kirin. û zanên me dar vekirin. Neyaran di adarê de zindanên xwe bi me mişt kirin. û dilê milyonên dayikên Kurd birîndar kirin. Lê me Kurdan me çi kirin? Me Newroza xwe li dar xistin. Serhildan û raperî neşandin. Dayikên me dilîrandin. û em zarok memûme pê dixistin. Her neyaran em di adarê de qir dikirin. Her em di adarê de jîn dibûn. û heta niha em jîn dibin. Rêber û hunermendên me jiyana xwe diyarî adarê dikirin. û bikin. Ji ber ku ev adar e. Ev ne nîsan û ne gulan e. Ne tîrmeh û ne tebax e. Ev adar e. Heva Kurda ye. Dih û yek adar cejna azadî, 21 wê Newroz û şadî.